Di çarçoveya rûbirûbûna vîrusa Koronayê de Banka Navdewletî wê 14 milyar dolar ji bo rojhelata navîn bişîne lê navê Sûriyê di lîsteyê de nehatiye bihezkirin. Banka Navdewletî ragihand ku wê alîkariyan ji bo dewletên rojhelata navîn bişînin Bakurê Efrîqyayê da ku alîkariya wan di pêdawîstiyên ji alî tendirustiya giştî de di rûbirûbûna vîrusa Koronayê de bikin. Lê di qonaxa yekem de ew alîkarî ji bo her yek ji Yemen, Cîbotî, Misir, Libnan, Megrib, Gaza her wiha Diffel Xerbiye werin şandin. Li gorî rojnameya rojhelata navîn ku ew alîkarî di çarçoveya perepêdanê ji bo bihêzkirina tedabîrên rûbirûbûna vîrusa Koronayê. Li gorî rojnameya rojhelata navîn belav kiriye ku Ferîd Bilhec cîgerê serokê Banka Navdewletî ji bo karûbarên rojhelata navîn û Bakurê Efrîqyayê sedema nebûna navê Sûriye û Lîbyayê eşkere kiriye. Sedem jî ew e ji ber ku Banka Navdewletî li wan deveran tuneye û tu program derbarê wê yekê tuneye. Lê li gorî Bilhec ragihandiye ku Banka Navdewletî alîkariya milyonan ji penaberên Sûrîn ku li Urdun û Libnanê her wiha li deverên din dike. Roj bi roj û hejmara hilgirên vîrusa Koronayê li Sûriyê berevzêdebûnê ve diçe. Ji alî xweberê xistina tendurustiyê ya cîhanî ragihand ku wê hejmara kesên bi vîrusa Koronayê bikevin li Sûriyê wekû teqînekê be.